Îro roja alayî, roja me yê, me çekê Kurdî li ber kirî û em gelkî kêfxweş in. Em dixwazin em bibin dewlet, Kurdistana me bibe dewlet û her sal em gelkî kêfxweş bin û. Îro roja ala Kurdî ye, îro gelekî xweş e, em dixwazin her sal ew çêbibe. Înşallah Kurdistan bê dewlet, navê Kurda derkeve û em çekê Kurdî li xwe kin, îro gelekî xweş e. Ez xweş ala xwe dikim. Telebeyê me giş keyfxweş in bi wê rojê. Rojek mêjûyî ye, tarîxa dîroka Kurda ye. Em hewl didin her sal ew tarîxa ew roje bo teleba bidin naskirin bo bizanin rojek wan e heye bo elemê wan e. Em jî Kurd in, em jî mîlet in. Heqê me ye jî me ala xwe hebît û em pê ser bilind in. Ewro rojî ala ye. Alay Kurdistan li hevdeyê 12 Hevdeyê 12 salî 1945 ew alaya serî heldaye bi amadebûnî Qazî Mihemed û her wiha Mela Mistefayî Barzan li şorşê li gorepanî Çwarçira ew alaya helkiraye bo yekem car li dey beyanî ew bûyte hokarî ewey hemû salek paşan ke Kurd serbexwe bûwa hemû salek ew alaya merasîmî ew alaya li hemû mektebekanî Kurdistan دووبارە ببتەوە و هەموو منداڵان و هەموو قوتابیان بە جلوبەرگی کوردیەوە و بە جلی پێشمەرگەوە بێنە مەکتەبەکان و ئەو ڕۆژەی زیندوو بکەنەوە. Em wekî Koma Newroz em li vê derê li Medresa Kobanê beşdar in bi gulîlkê xwe em feqerak fennî filklorî teqdîm dikin li bo ala Kurdistanê. Ala Kurdî ala alek netewî ye ji ber wê jî me xwestin em jî beşdar bin di vê çalakiyê de.